Kemal kurdê misilman e. Di meha Remezanê de yê bi rojî ye. Lê delîva karkirinê ji dest nedaye da ku pariyê jiyanê peyda biket. Elhemdulillah ji Xwedê ez ê bi rojê me jî û şixulê xwe jî dikim. Û yanî heşka min xwe diya min xwe bêhne dîm ez ez ê şixul dim. Emrê min heft sal bû heta heta niha dîm yanî ez amilê şixul im. Û mala Xwedê ava me ji Xwedê qebûl e. Naîf kurdê êzdî ye. Ew jî karê kirêkariyê diket. Li demê karî xwe ji xwarin û vexwarina bêbeher diket, weke rêzgirtin li hevkarên xwe yên misilman. Bar bika wextê niha bi silametî Remezanê misilmana ye. Em î têne şixulî li xatira wan em xwarinê bi xwe re nayîne ser şixulî heta em şixul betal dikin diçine malê. Gelek îhtirama wan dikin û ger rojiyên me bin ew jî gelek îhtirama me dikin. Em diçine îdê diyak. Em çine şêv xweşk, roj xweşk. Weke berê dîsanekê em hemû birayê yekin firqî nîne. Du sal e awarên misilman li parêzgeha Dihukê rojiyan di kempan de digirin. Hin ji wan dibêjin rewşa ev sal e ji par baştir e. Êzidî û misilmanê di vê derê hemû yanî wan rojê di xwe weke malê birine sera û em jî rojê di xwe weke malê em digirin û ka li vê derê hema ka heyata xwe weke wê derê em dibine sera. Bi Xwedê ka niha zî bi rojî bim biraderekî Êzidî cigara bikişînî, Xwedê dibêjî bo te îhtiram ez cigarê nakişînim. Ez ê dibêjim bikişîne û dibêjî na bo îhtirama Remedên ez nakişînim. Çaxê dibî êwan em jî îhtiram dikin û çaxê dibî îd û erefat û em diçine îdê di yek û du çiklêtin û kulîçeyne û ew in û jinkê di wan têne bayên me ê me diçine bawan yan elhemdullah em dev terka teqalîdê di xwe nadin. Pitiriya karê navmalê stûyê jinê de ye. Lê hin jinên aware dibêjin ew hest bi diltengiyê nakin. Şoxlê jinê teb'an ev rojî ye. Ew çê fetara xwe çê dike, eyalê xwe serwer dike û hema her siûra xwe jî hazirê dike û yanî hema her dirist e. Her remezan e û her ezme ye yanî muşkilê dike pê gelek in rastî. Bes hema her elhamdulillah. Piştî hatina çekdarên DAIŞ bo deverên Şingalê û Deşta Neynewal sala 2014 pitir ji 800,000 awareyan hatine parêzgeha Dihukê ku rêja herî zêde Kurdên Êzdî ne û yên dî jî Misilman û Krîstiyan in. Kurdên Êzdî û Misilman bi hev re di vê kempê de dijîn. Ew dibêjin em rêzê li taybetmendiyên êk û du digirîn. Ta wî radey demê êkî ji wan yê bi rojî bît, yê dî jî xwarinê naxwit, wekû hevsozî digel wî de. Eyûb Nisirî Rûdaw, Kempa Keberto.